گەرە چاردەهان یا دانوستاندنên ئەستانە li paytexta welatê Kazaxistan bi dawî hat û welatên peşdar di danûstandinan de daxuyaniyek belav kirin. Dê daxuyanîkê de welatên peşdar dê danûstandinên Esîtana de metirsiya xwe ji zêdebûna grûpên terorîst li parêzgeha Idlibê nîşan dan û li ser ji navbirina wan grûpên terorîst rêkeftin. Herwiha dê daxuyanî de welatên peşdar otonomî an ku hikim zatî ji Kurdan re red kirin û tekezî li ser yekparçeyê û serweriya Sûriyê kirin. Di daxuyaniyê de kontrolkirina petrola Sûriyê ji alî Amerîka ve hat redkirin û tekezî jî hate kirin ku pêwîst e bîrin petrola Sûriyê ku niha dibin destê Amerîka de ne vegerin dibin kontrola rejîma Sûriyê. Herwiha tekezî li ser bicîkirina rêkeftinên ku derbarê bajarê Idlibê de hatine kirin, hat kirin. Bi girîng hate zanîn ku di zûtirîn demde ew grûpên terorîstên li Idlibê hene werne ji nav birin. Welatên peşdar dê danûstandinên Esîtana de êrişên İsraîl bo serxaka Sûriyê hate redkirin, hate gotin ku ew êrîş metirsiyeke mezin li ser ewlehî û yekparçeya xaka Sûriyê û serweriya wê durust dike. Derbarê vegera penaberên Sûriyê bo serzêdên xwe di daxuyaniyê de hatiye ku pêwîst e keş û hewayeke guncaw û ewleh ji bo vegera penaberên Sûriyê were dabîn kirin. Her derbarê rewşa bajarê Idlibê de beriya niha Alexander Lavrentiev, şandeyê Rûsya bo Sûriyê gotibû ku parastina rewşa bajarê Idlibê erkê Tirkiye ye û pêwîst e Tirkiye bi xwe wan grûpên terorîstên li Idlibê dimînin ji nav bibe, ji ber nabe ew grûpên terorîst bibin metirsî li ser sivîlan.